Malbat û zarok di şahiya lîstikên gelerî de hatin bihevra lîstikên wekî veşartok, hindilk, deleme û mangala lîstin û rojeke xweş derbas kirin. Bi cil û bergên herêmî stran gotin. Lîstikên wekî hindilk û çavgirtînokê lîstin. Bi malbatên xwe re delemezî virandin. Wezareta Perwerdeya Netewî bi projeya şahiya lîstikên gelerî malbat û zarokanîn bal heb. Çalakiyê zarokî piçûkayî lîstikê wane berê mekteba me mealmê me kêf û xweşîk gelek baş vane dîsa têne dor û lîstikê wan dikin şikî zêde xweş e. Mamosteyên dibistanan jî piştgirî dan vê projeyê. Milli Eğitim di sala ev xista programa xwe da ev lîstikê golo hatine bîrakirin. Dixwaze got dîsal mekteba dîsal canlanmış bin. Zarok dibêjin heta niha me ew qas kêf nekiribû. Bugün çok eğlendim ben ve bu anı her zaman bekliyordum. Topaç yarışması yaptık. Sonra arkadaşlarımla beraber köşe kapmaca oyunu oynadık. Çok eğlendim. Keşke her zaman böyle bir yarışmalar olsaydı. Malbatan jî bi zarokên xwe re lîst û gelek kêf xweş bûn. Malbat dixwazin çand û kevneşopiyên xwe nîşanî zarokên xwe bidin û evneyên ji bîr kirin.